Niha em li Mafraqê herdanin em ê mesela salvegera a 80 a bi serê Mafraq a bi serê herdan hatî li vê Mafraqê de em ê vedigerînin wê salvegerê em li bîra xwe tînin û em fealiyet çê dikin mesela belkî welew alem me behsê hikûmet me behsê cihekî tê heta nikî mesela bêjî cargê we çi divê. Ema niha me divê te em nasib tezkarîkî li vê derê çê bikin. Xêr xwe yê zehayel qalê de nîne. Bi şirê xwe tê serê xwe lê nayişî û êkî negote carkê were ez çi ji we re bikim. Xwedê wekala hikûmetê demeke hikûmî nîhaiye nîne. Êkcarî. Elwehîd tiştê me fêde kirî mubadere Nediye Murad av aniye bêje ez ser gundê xwe dibêjim na meselen Şingar Hemiçkî. Elwehîd av aniye ji me re. Haçê ji me hatî ê blokinê xwe gihandî êk ê tiştekî xwe çêkirî wî bi destê xwe mala xwe ava kira. Bê de'm û bê minezemat û bê virde wê de. Hikûmetê ebe tiştek jê nekira. Yanî heta em malê ê xerabûyîn û ew qedima ne tewîzê çavê wan spî dibê. Heta nigî digehîne ditê heta nihinkî yek dînar jî negihaye bi şerê xwe dê.